Ême em dibînin yanî belkî nerîna giştî a opozisyona Sûriyeyê ev hilbijartinê rejîma Sûriya biryar bike parlemana Sûriyê hilbijartin nerewanê û neşer'î ne ji ber rejîma Sûriya giştî rejîmek neşer'î ye. Û ji wexta ev rejîm bûyî deselatdar li Sûriya ji berî nîvqirnî heya niha de her van şanoyên hilbijartinê li Sûriya bi kar tîne. Di baweriya me de hilbijartin li Sûriya ji wextê rejîma Be'es hatîbûyî deselat hînekê hilbijartin li Sûriya çê nebûne. Bi taybetî di zemanê şoreşê de ev hilbijartinê rejîm dike yanî her serê çend sala çi ê serokatiyê bin, çi ê îdara mehellî bi, çi ê parlemanê bi bi hiç şêweyekî yanî şer'iyeta wê tune ji ber ku milletên Sûriya yanî hemû gelanê Sûriya, hemû mukewînatê milletê Sûriya ê şaba Sûriya ne muqtene'in xelk bi van hilbijartina û bi vî parlemanê tê dirustkirin yanî wekû encam ji va hilbijartina derdikeve ew parleman wek em tev dizanin parlemanekî her sûret e û bêdeng e û bêrol e û bêtesîr e. Bo vê yekê miletê Sûriya û opozisyona Sûriya û ême wekû ENKSê jî em lê dinerin bi rastî ev tiştekî ne şer'î û hilbijartinin hîç şer'iyeta wê tune bi hîç şêweyekî.